Dem baş Kurdistaniyên hêja, dem baş ji bo hemî guhdar û temaşevanên me, hûn li ku bin, hûn li ku li me temaşe bikin. Careke dî ji pişt ekranên Nûçe TV û ji Rojavayê Kurdistanê were Şepal Seîd Yûsif di xelekeke nû de ji bernameya Li Gel Şepal. Mêvanê xeleka min yê îro bi rastî kesayetekî pir giranbiha ye. Navî wî Ebas Ebas e. Ew bi xwe ji gundê Nisranê ye yê girêdayî bajarê Tirbespiyê ye. Zêdetirî 39 salan li Ewropayê jiyan kiriye û di dawiya 2022 duan de ew vegeriyaye welêt. Ji bo ku em mêvanê xwe ji nêz ve nas bikin, ka em ê bi hevdu re pêşwaziyayî bikin. Te sere serçava te hatî mamoste roj baş. Zor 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 spas dikim. Çavayê baş î? Gelekî baş im. Spas dikim hûn baş bin. Em baş in wela gelekî spas. Zor spas. Spas ya. Gelekî spas birêz Ebas Ebas te ronî daye îro. Gelekî spas ji bo wê hatina te. Mamoste Ebas em dixwazin bi rastî jî ji nêz ve te nas bikim. Ez jî û temaşevan jî. Ji ber ku tu zêdetirî 39 sala tu li Ewropayê te jiyan kiriye. Berî wê tu li vir bû, tu çûyî Ewropayê û careke dî ji dawiya 2022 ve tu hatiye vir. Hinekî behsa jiyana xwe ji me re bike berî çûna te ya Ewropa. Wek hemî gelê Kurd, wek hemî xortê Kurd jiyana xwe demeke heya Temenê me weke dibistanê bi dawî bû, weke dibê bekalorya me bi dawî kir. Me jiyana xwe li vir derbas kir. Dawî jî ê me wek mirovkî dibêjin melak. Milkiyeta me hebû. Min ser demeka piştî ez zewicîm melek ser milkê xwe min kar dikir. Lê got Hikûmeta faşistî Be'es erdê me ji me standin û îstîla weke dibêjin hate ser. Kîja salê bû mamoste? Ê me dawî bû, ê me pir bi dawî bû. Di 85 di 84 hat îstîla hate ser. 85. Erê. Piştî 85 îstîla hate ser erdê me em ji erd qud birîn. 87 ti çara li ber min nema ji xeynî goz herim Ez derkevim. Yanî ew bûyer bû sedem ku derkevî. Bû sedemek jiyan îda jiyan hew derbas dibû. Ne jiyaneke bes tenê di warê aborî de lê qehr. Tu şikestî mamoste? Mirov tê şikandin anê got malê te û mewdanê te û yekî dî xerîbî got Qet te ew nedîtiye bê di malê te de rûnê û zorê. Û zorê ji xwe re bê. Ha zorê tê de rûn. Ew hişt ew ew jiyana me bê jehr. Ew rihê rihê gomet wek wek teyrê baz me li dora xwe min difitirîn me û nema em kuşkandin. Ti berxwedan jî nebû. Yani em Erê. Û em karibin li ber xwe bidin. Tim ji kê partiyê me çava çavê tirsê li xwe dinerîn. Yan yekê ra jê tifingê şerê xwe bike yekî ber xwe bidê ev jî qedexe dikirin. Erê. Lewra jî min ti ber xwe nedî ji xeynî got ez ê koçer bim, derkevim. Lewra jî di 87 de me biryar girt ku ez derkevim ez herim. Erê tu çûyî? Ez çûm ez çûm min xwe gihand tevl û kufletê xwe û zarokê xwe. Min xwe gihand Almanya. Di 87 de ez giham Almanya heya weka berî du sal sê sala. Min biryar girt ku carî dî ez vegerim. Tu çima hatî mamoste? Çima vegerayî? Berî her tiştî yanî me Ez wek mirovkê nivîskar min xwest ku ez nêzîk di Rojava de ez pirtûkê xwe jî kê gelek ji ber ku berhemê min di Rojava de belav nebûbûn. Min xwest ku ez bêm li vir jî kê ez çapa çap nû ve wa çap bikim ji ber ku tev li Bakur hatine çapkirin li Stenbolê hatibûne çapkirin û belavkirin. Li vir tune bûn min jî biryar girt ku ez bêm vir. Lê ku ez hatime vir min biryara Manê li vir da. Min xanî ji xwe re ava kir. Hem birayê min jî alîkariya min kirin. Min xanî ava kir û xweha min ji mastır li cem min e. Niha ez ez dimênim şeş heft heyva li vir dimênim heyvekê de heyva diçime cem zarokê xwe. Û tu divegerî? Ez dîsa divegerim. Yanî li vir Ez mirovkî gundî me ez dixwazim di gund de bijim. Rastî ez gundî me. Ez mirov. Çi qas hej gundê xwe dikî mamoste? Yanî hijêkirina me di hijêkirina gelê gundê min re derbas dibe. Yanî. Ez bawer nakim ku însan weke min ku hij ehlê gundê xwe bike weke ku ehlê gundê min hij min dikin. Têkiliya me gelekî gelekî bi hevdû re xurt e. Ji ber yanî ku ez min hijê nekiribane ez ev ne heyvê me ev ne heyve ez hatime ji Almanya ez nevegere. Ê bes mamoste ev girêdan ya jî ev hejêkirin di navbera em bêjin Ehlê gund e û yanî hûn û ti wekî em bijin wekî em nabêjin ji xwe li cem Kurda wilo ye axê gund in, xweyê gund in, xweyê erd in, melakê gund in. Kêm tu vê hezkirinê dibînî. Ev hezkirin ji çi tê mamoste? Ev Xwedê ji ji têkiliya weke ereb dibêjin îhtîram yanî wextê ku ez têkiliya me bi gundiyê min re bê wele zarok bê mezin bê têkiliya min pê re xurt bê têkiliya min ser esasekî însanî bê yanî em mirovan mirovan têkiliya me mirovanî pa bi dûr re derbas bibe ew jî kê hij me bikin û ez jî zê hij wa bikim ev têkiliya hene navbera min û wa de dikê ku ku ew Gelekî ez bihar nakim ez bê ez bihar nakim tu gundê dî dê dikaribê weke gundê min Nisran ku ev têkilî xurt Ev têkilî wile xurt e. Yanî em bêjin di jiyanê de weke adetê me yî Kurda û yê Ereba jî yanî vê gundîtî yanî ez bêjim wilo tim ehlê gund hij yê hij xwe yê gund nakin yan jî xwe melake nakin dibêjin ew rasmalî ne û em za çawa ne. Ez wek wek mirovkî melak û axa li xwe nanerim. Yanî Bi rastî ez gelek nivîsandinê min hene ê ku bi zimanê erebî jî min nivîsîne û heya berhemê min de ez tim dijî axatiyê me. Ev pirs te kiribana wate. Erê ez dijî axatiyê me ji ber ku di bîr û baweriyê min de eşîrtî û axatî sedemek ji wa sedemê giran bû ê ku hişt ku Kurdistan bimêne bindest. Em paş kevin jî. Em paşketina me ew bû yanî. Heger ne axatî û berberiya di navbera axa û eşîra de bana, dibû ku em bibine welatekî serbixwe. Çima mamoste ka min hinek şîrove bik ez. Yanî çawa ana ku tu dikevê tu dikevê nav Kurda de heya civatekî di nav kesê rewşenbîr de heya kesê siyasetmedar de Dema ku lev dirûn pirsa berî her tiştî me tişkî jî eşîrî. Tişkî jî eşîrî. Kuro me te ez te hevdin em rewşenbîr in, nivîskar in, siyasetmedar in. Em pêşketî ne. Pêşketî ne. Mesela eşîrtî çi me te eşîrtiyê vekî çi me ez dorikî me tu delmemikî ew cewdikî ew Hecî Silêmanî lê bes em temam Kurd in. Rast e. Vêca ev ev Nakokiya herî giran di nav miletê Kurd de aniha sivik bûye. Ew jî di riya gelek rewşenbîrên me ve û partiyê ku nû hatine damezrandin. Lê bi rastî tu bêjî dema berî mana. Berî berî 60 70 salî û berî hingî jî kê te got ketibana li Kurdistanê de. Axak Îslamê li axa dînê nedikir. Axak dijî axayê dî bû. Yanî Jev diqeherîn? Jev diqeherîn, jev dû jinê hevdû dire, jev direvandin, diziya hev dikirin, berberiya hevdû dikirin. Ev tiştê neyênî yê girê. Belê, lê tiştê herî tiştê herî Balkêş di nav axa de, axayê berê de gel nek timam yanî gelek ji wana gelek ji wan hebûn meselen di bîr û baweriya wana ê ku bêhtir têkiliya wî bi dijmin re hebana ew serkeftî. Ew serkeftî bû. Yanî pesnê xwe didan Ez ê bêjim min herêma me. Erê. Ez Mihemed Mensûra nas dikim. Wulê. A îro yekî got pirsînê xwe da digot îro min Mihemed Mensûra re qehwek vexwariye. Got ev dijminê xwe re vexwariye. Dijminê xwe re vexwariye xwe dît. Ana ev tiştê hay got ez dibêjim ne li tenê li herêma me bêje li Kurdistanê teva wilo bû. Di zemanê Osmaniya de jî wilo bû. Erê. Ê got dibû paşa û ê got dibû beg û ê got xwe dikire çi me begîtî çi ye? Erê. Me paşetî çi ye? Paşatî ne ji gelê te hatiye xizmeta gelê xwe dike te xizmet ji Osmaniya re kiriye heya gotkirina paşa. Yanî paşatiya ku dane te ji ber ku te xizmet ji dijminê xwe re kiriye. Rast. Bêje ev tiştê hene yanî gotarê dîroka Kurdistanê bi tevayî tu binerê Ê herî serkeftî, axayê herî serkeftî ew bû ê ku têkiliya wî ne bi dijmin re xurt bû. Dijmin re xurt bû. Ev dijminatî, dijberiya hene dihişt yek yek bibe dijminê dijmin û. Wilo jî kê dijminê yê ku bi dijmin re. Erê erê. Yanî axa axa ku bi dijmin re dibû dijminê axayê dî ji ber ku evna bi dijmin re evna dijî dijmin. Erê erê erê. Edû el edû sadî erê ereb wilo dibêjin ne? Vêca ev ev nakokiya hene ev problema hay giran Di nav miletê Kurd de heya weke îro jî rola xwe dileyîzê, rola xwe dileyîzê û hîn jî kê mesela tê bi ji nûv re yekê xwe kiriye Zaxuranî. Erê ji nûv re. Ji nûv re Zaxuranî. Kuro Zaxuranî. Dorikî, del memikî çike ji nûv re axatiyê digerihin, ji nûv re çikê digerihin. Alem dewleta çekilê ne. Alem gihaya zeka istînaî difikirê, ji nûka tatiye bi axatiyê difikirê, difikirê. Çînûka alem alem dewlet îro îro Ewropa 20 20 û 22 dewlet bûne bûne dewletek. Rast e. Hûn ji nû vira hûn hê hûn negihane dewleta xwe çekin tê meyzenê ku yekî wela hê ji nû bi axatiyê difikirê ji bona gotin bê axa. Ez lewra jî ez Tim hewl da xwe ku ez dijî vê vê xelim. Ê mamoste çi qeysî em bêjin ew birina mal û milkê we ew birina wa erda goghaye em bêjin erebê xemre bêg erebê xemr ew em bêjin ew axetî û za çawa û filan axaye û filan kêrê û filan bi hikûmetê rê birêjin ew çi qeysî Bû sedem ji te re got bibê tu va qas nivîsa binivîsî mamoste te zêdetirî 14 pirtûka nivîsîye navbêna em bêjin çîroka, romana û her wiha te şano jî nivîsîye. Te bêtir fokus kir ser çi di va di nivîsê xwe de? Zanê di heger tu tu mal û milk meyênê tu meselen ez wek Wek mirhovekî melake got milkê min çû. Erê. Em ez wek nivîskar ez ez vê dawiyê destpêkê jehr bû ez gelek berketim. Lê vê dawiyê piştî ku min dest bi nivîsandinê kir berê hingî me bi erebî dinivîsî. Erê te bi erebî dinivîsî. Yanî hîn ez zarok bûm xort bûm me me mesrehî dinivîsî şano dinivîsî û Ehmed Şiwêş Zikriyê Xêrê bî. Lê ana xwedê ku ez tê difikirim gundê min e, gundê min çi ye? Gundê min gundê min gundeke ji Kurdistaneke mezin. Kurdistaneke mezin. Kurdistan seî çi Yani dema ku ez bi Kurdistanê seî bifikirim ez dil dilê min ser welatê min nayêşe, ser milkê min nayêşe. Ji ber milkê min î mezin çi Kurdistan çi? Kurdistan çi ez pey deh çuwal erd dikevim navaya tiştkî diye. Lewra Ana hîn Kurdistan çi Xwedê Kurdistan hîn jî kê. Yanî mixabin Kurdistan yanî gotibêjê tu bê wela Kurdistan hîn azad e ne azad e. Lê ne ew dema ku em zaroktiya xwe me tê derbas kiriye. Ana Tu binerê gelek gavên gelekî pêşketî hatine gavê gelek. Wek çi mamoste? Weke zimanê kurdî. Ana îro zimanê kurdî îro di zangoya de tê dixwendin, îro di dibistana de zarokê me, xortê me ana tu xortekî kurd bibînî nema zanê erebî biaxivê. Erê. Ne wile ye? Rast e. Hat herê di herê Dihokê yekî ji dibistanê xortekî derxê nema zanê bi erebî biaxivê. Bi zimanê kurdî Ana zimanê kurdî îro ê ku zimanê kurdî ê ku xortê me qîzê me kiçkê me pê dixwînin dinivîsin zimanekî herî bilind e. Herî asta bilind e. Herê her yanî wekî dî jî ke yanî welatê me çawa xwedê ku dibêje di wela min gelekî pêşketî ne. Berê gote li welatkî Ewropî te got ben ez Kurd im digot Kurd çi? Tu Tirkî. Koz Kurd im. Jev dernedixistin. Jev dernedixistin. Îro tarê kîja welatî ji Amerîka Latînî bigire heya Amerîka de ta kîja welatî dibêj dibêj Kurd im. Zanin got kî. Zanin got tu ji miletekî qehremanî, ji miletekî serxwebû, miletekî azad, mileteke ku qedr û qîmet dê jinê berî her kesî. Yanî ev tiştê hene baweriya min de. Heger welatê me ne serkeftî bî lê em di va warê ha de, di va bengê ha, di va xalê ha de em serkeftî ne. Ew jî kê bi xwînê hatiye derbaskirin. Yanî ne hesane. Ew xwîna ku hatiye rijandin. Hatiye rijandin. Lehengên lehengên hêja. Gelek lehengê weke Ziyad Helebî, weke Helebî. Hezara. Yani ême. Dor 20 27 sala têkiliya me partiya bû Partiya Karkerê Kurdistanê. Lehengê ku hatine wandakirin û şehîdkirin û gozwal bîra xwe tênin. Tiştê heya niha em gihanê de ne tiştek e. Ne tiştek e. Tê di gelekî xemgîn dibî. Gelekî. Yanî ez bawer dikim di nav pêşmerga de jî wile. Yanî tê pêşmergê ku hatine şehîd kirine di nav meselen çi pêşmergê ku di nav mala rexê Berzanî de çi rexê Celaliya de di Bakur de li rexê Rojhilat de. Yanî ez zanim lehengên weke Qasimlo ana ku di Rojhilat de jî hat şehîd ketine. Ez bawer nakim miletekî di dinyayê de weke Kurd ku xwîn rijandibî ji bo azadiya xwe tune ye. Tune ye. Mixabîn tiştê tiştê ku Xwedê ku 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 ji xezeba wî nehat sedî em dê Xwedê yanî Xwedê wile me kiriye. Tu çima digirî mamoste? Çima hest Ne çima yanî te hesta insanê hestiyar bûyî? gelek Çima tu heva gelek te hestiyar bû? gelek hevalê min çûna. Tu va eşyayî çûna Gelek erê yanî tiştê ku ku hatiye pêk hatin heta weka niha ne li hemberî tiştê ku me winda kirine. Erê. Ne li gorî wê wa bedelaye wa bedelê giran bû me. Ne li gorî bû. Meselen ez gelek lehengê ku meselen li şehîd ketine ez ku min bi we re kar dikir û winda bûne ji ber çavê min îro. Tiştek bi ser nexistiye. Tiştek bi ser nexistiye. Te aciz dibî. Ji ber ku ji ber ku te gelek kar kiriye ji ber wilo te aciz. Mamoste bêhtir ez ê bêjim yanî ez min nedixwest ez yanî zêdetirî 14 ji xwe pirtûkê te hene yê çapkirî yê neçapkirî jî ez zanim gelek hene. Bêhtir te fokus kiriye ser çi te ser çi terkîz kiriye di va pirtûkê xwe de bêhtir. Gelek jê roman bû. Roman lê bes demeke gelekî dirêj ez bi şano ve girêdayî mam. Tu hez şano dikî mamoste? Ez gelek. Ji te re çi ye şano? Şano ji min re jiyan e. Jiyanek bû lê mixabîn ku derbas nebû. Min re yanî min ji ber ku şano dima bê leystik û bê Erê. pêşkeştin. Bê şo, bê leystik, bê ere. Dimênê ne baş dizanî. Vêca ez berê xwe da romanê. Ji berê şanogir bû mamoste? Xwedê demek hebû ew merkez seqafî erebî hebû. Erê. Merkez seqafî ê ya Sûrî Qamişlo. Erê. Hingî Ehmed Şwêş Zikriyê. Tê bîra min jî pê re kar kiriye. Ew jî ême Enteriyê. Erê erê. Vêca em çûn de qena ez bibima şaw mesil û dijine. Erê. Em de bor nekim nikarîbûya. Te nikarîbû. Derbas. Gotinê vegerêne û ev na ew li dengê te ne Û ev rast e, ev ne rast e. Ne rast e erê. Û yê dîtir mamoste? Te roman nivîsiye? Te şano nivîsiye? Roman roman nivîsiye kurte çîrok min nivîsiye kurte çîrok min nivîsiye min bi zimanê erebî ev jênegiriya min e heyata min e muzekerat muzekerat Joker. Çima muzekerat Joker ev bes rixê siyasî tenê. Siyasetê de nivîsiye. Siyasetê demeke kin de. Çima Joker Joker ji ber ku di dema şewreşa Mela Mistefayê Berzanî de ji John Foster Dulles pirsîn yanî wezîrê xariciya Amerîka bû got ê got mesela Kurda çi ye got Kurd joker in. Erê. Yanî weke joker em hacetî wa bin em ê wa bi kar Em watî wa bi kar tînin wa bin watî. Weke niha jî wilo. Weke niha jî wilo. Vêca ji belê jî min daniye muzekerat joker. Yanî muzekerat joker Jiyana min a jiyana min î siyasî di demeke kin de di xortaniya min de heya ku ez gihama Ewropa. Ew dem min nivîsiye hem çilo ez bûma fîdaî nav Felestîniye de çûma bûma tevlî pêşmerga bûma çilo ez mihacir bûma ez çûma erê yanî Ê mamoste ev em bêjin ev Em bi ev cihekî gava got cihekî çê cihekî yanî ne yanî tu gelek pêvajoya derbas bûye di heyata xwe yan jî jiyana xwe yê siyasî de. Ev ji çi tê? Çima mirov yanî em bêjin yanî fikrê fikr tê guhertin. Na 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 sanê. Di xortaniya me de mirovekî netew bû, netewperest bûm. Yanî ez qewmî bûm. Jiyana min tev de di qewmiyetiya min de derbas bû. Lê demekê demekê hem ez bûm mirovekî sosyalîst. Yanî bandora wek mirovên weke gîfara ma gîfara li me çêbû bû weke modêl hingî xortê ku ne Ne sosyalîst ba ne pêşketî bû. Ne pêşketî bû. Bes pêşketî mamoste fikirze gelekî pêşketî ye. Yanî demek bûbû wek wek modeleke însanekî ku ne ne bi marksî lêlîn ne bi xwendibê ya êgê çi dibû weke însan mirovkî paşketî. Paşketî. Lê ew jî kê Ne mir ne derbas nebû. Çend sala tê dema? Dê pepe Ne ne gelekî yanî dikarê bêje du sal sê sala vê têkiliya ew jî ne ne wek profesyonel ne wek wek endam. Wek endam bes wekî fikir. Erê wek alîkar weke fikir wek lê ê me di destpêka min de destpêka yanî dikarê jiyana me berê ez bûm mirovkî wicûdî. Yanî wicûdiyet Bû dînê min ê esasî. Yanî bi bi Jean Paul Sartre, bi Colin Wilson re, bi Simone de Beauvoir re va kes nivîskarê ê wicûdî ê ku ez ez bûm mirovkî wicûdî û tiştek li cem min nema ji xeynî ino ev însanê hene ez wek mirov lazim e ez jiyana xwe azad bijim û li tiştekî nemînim sekinî. Heta ana tu wilo yî. Fikra heta ana fikra te wilo yî. Heta niha jî wilo me. Heta ana Tiştek tiştek min nasekinêne. Yanî ez meselen rast e meselen civak heye. Rast e. Ez qedr û qîmetê dime civakê. Lê ema bandora wê civakê li min nayê. Li min nayê. Ez nahêlim ku Te jiyana xwe bi hemû rengê te jiyan kiriye. Mirovkî azad im, ez azad im di warê di warê ramanê xwe de, di warê behweriya xwe de. Ez mirovkî azad im, ez nikarim ez lê ez nahêlim ku ew civaka ku ez qedr û qîmet didimê de ez îhtîrama wê digirim. Ez nahêlim ew civak tesîrê li min. Yanî fikrê wê ê paşketî tesîrê li te bike, bandorê li te bike. Nahêlim bandorê li min. Ê mamoste temam Jin ji te re çi ye difikirî? Di berhamê me tev çi şano bê çi kurd jin roleke giran dileyîzê. Di bîr û baweriya me de heke civaka ku jin tê de ne azad bê ew civak ne serkeftî ye. Ji ber ku esasê her civakê her miletekî jin Got ne azad be nefşekî azad çê nake. Çê nake. Ebeden heker dê ne azad be nefşekî azad çê nake. Çê nabe. Dema diya diya me diya me wextê got min min razêne wela gurê te xwe û wê te mezêne cendirme ên te kujin wela şurta wê ê te bê Ev dê nefşekî winda dike. Dema ku dê azad bê û bîrewer bê û jîr bê û zanibê nefşekî xwedî dike ew nefş heger welatî ne azad bê lê ew nefş azad e. Ew nefşê ku xwedî dike azad e. Lewra jî ez gelekî Di heyata xwe de, di jiyana xwe de ev bêhtirî pênc teqrîben 50 salê min çêbû ku ez zewicî me. Di jiyana xwe de min negotiye jina xwe ka qidehek av. Te negotiye? Ebeden. Ez nabêjimê de û min negotiye. Heta keçê xwe min negota keçê xwe ka qid avê bidine. Ez tîme diravim ava xwe divexwim û stêm. Tu lo qedrê jinê digirî? Ebeden. Xwarina min xwarin min negotiye xwarina ka xwarina min deyne ber min. Ew deyne a. Ez pê re dirabim xwarina xwe tînim. Kar dike ew xwarinê çê dike. Ez ê go xiraz wa zê zê raj me sêniya pê re zêre me. Te alîkar e pê re. Ebeden ez alîkar im. Heya hewa weke îro. Weke îro. Ez di wê bîre yanî îro tu pirtûkên binerî heta ev romana min dawî. Dawî. Piştî çi? Piştî çi? Yanî Naveroka wê bêje. Naveroka wê ne. Naveroka wê ne ji Dêrsimê dest pê dike. Yekî sêwî ye ku di şewreşa Dêrsimê de dêwbavî na winda têne kuştin. Mênê sêwî xwe dawî heya ku digihê jinekê direvênê heya ku digihê Qamişlo. Digihê Qamişlo jiyana xwe li Qamişlo derbas dike sê kurî çêdibin û keçek. Di bîr û bi hewariya wî de ew keç wek diya xwe wê mêrikî birevênê. Lewra jî zû didê mêr. Erê. Ew wilo fikirî. Wilo mirovkî paşketî ye. Erê. Erê me jî paşketî. Me jî paşketî ye. Lê her sê kurê wî na ku qedr û qîmet ji war digirê. Yek jê dibê şûî. Û yek jê dibê netewperest, qewmî û yek di navbera her du ka de winda ye. Ev her sê kurd çi bi serê we tê? Ê şûî çi tê gihê heya çi radeyê bilind dibe û dawî çi jê tê? Ê qewmî çi jê tê û ew ê navê çi jê tê? Lê dawî çi bi wî tê? Yanî bav bav xwe dikevê hişê xwe winda dike di warê aborî de gelek jiyana belengaz dibe pîs dibe. Ê ha got kêrî wî tê keça wî ya. Ew keça ku qedr û qîmet nedayê de îro keça wî jê re dibê pişt wî tênê paqij dike nanî wî xwarina wî cilî wî didîne lê piştî çi? Piştî çi? Ji ber wê te navê kiriye piştî çi? Piştî ku te te ew avêt û te te qedr û qîmet nedayê de lê çawa keça wî gihaye camêrekî yanî gihaye xortekî pêşketî yanî qedr û qîmetê jinê hişt ku ew keç roleka gelekî giran di jiyana bavê xwe de bileyze ku bandorane lê ev Birê pal piştî bavê xwe piştî çi got ew avêt ji lûka lê vegeray. Mamoste ji bilî vê çi heye ser te ser jinê nivîsiye? Ji bilî piştî çi? Roman e? Helbestvan. Helbestvan navê helbestvan? Helbestvan li Amûdê derbas dibe. Çîrok li Amûdê derbas dibe. Çîrok rast e yan? Na na çîrokê min tev jiyano temam temam ji cem xwe nivîsî. Cem xwe ebeden tiştekî afirandina te ye. Ebeden lê ji lê ji bandora civaka Kurdî ye. Civaka Kurdî. Helbestvan li Amûdê derbas dibe. Navbera xortekî helbestvan e bi zimanê erebî dinivîsêne û keçeke ku bi zimanê kurdî dinivîsêne. Çi di navbera we de hijêkirin heye lê bandora di navbera we de nakokiyê di navbera we de çê dibe ji ber yek zimanê erebî yek zimanê dawiya romanê ew e ku zimanê kurdî bi ser dikeve. Bi ser dikeve. Ne ji ber ku jin e Ji ber ku rastî ew e ku zimanê kurdî zimanê me ye. Zimanê me ye em pê bixwînin pê binivîsin. Serkevin. Mamoste te çi qeysî te hestê yanî hestê tu got te ew hestê xwe wilo dinivîsê derxistiye te baş nivîsandin kiriye. Bi Xwedê yanî tu zanê Dema ku min gelek meselen nevî ev neviya çiyayekî. Ew çi ew jî roman e? Ew jî kê ser keçeke kurd e. Neviya çiyayekî hinek rexek jê dêrokî ye. Erê. Dêrokiya wê jî kê ku bi Ebdurehmanê Eliyê û Nisra qewmê çiya şoreşgerê Sasûnê girêdayî ye tê dî Ebdurehmanê Eliyê û Nis piştî 12 sala şerê Tirka kiriye, şerê dijmin kiriye. Şikestiye hatiye gihaya digirê. Digir gundê min e. Hatiye xwe li kalkê min girtiye. Ê me ev ev dîrok ji min re wek nimûne min bir. Erê nimûne. Lê çîrok bi xwe roman bi xwe çawa ye? Neviya wî ne. Min ji cem xwe neviya wî Neviya wî çêkiriye. Min çêkiriye. Neviya wî ne piştî ku tevlî hevala dibê dikeve nav refê gerîla de şopa kalkê xwe divegerênê. Erê. Diçe Sasûnê bavê kalkê şikestî tê digirê. Ew serkeftî divegerê Sasûnê. Erê. Dawî ji kê yanî dawiya romanê çawa ye? Dawiya romanê têkiliya wê di nav bera têkiliya vê ki qîzê piştî hewqaş sal di nav şewreşê de dimêne. Têkiliya îna di nav bera du xorta de derbas dibe. Xortek jê sextekar e û xortekî dilpaqij e, dilsoz e. Vêca ev qîza ha ku hewqas şer û çîk gihaye wê radeyê ku karê bineqênê. Însan nas ke. Însan nas bike. Însanê sextekar û însanê dilsoz derxê. Lewra ji kê dawiya romanê ê dilsoz û di paqij dineqêne ji xwe re. Û dil dikeviyê de yani. Mamoste ev ji xwe berî jî di nav rewşenbîra de yî bes ana ev çend salê te te hatiye ji xwe Rojavayê Kurdistanê û tim jî em te dibînê jî em hevdû dibînê jî mamoste çi qeşî rewşenbîr çi qeşî rewşenbîra karî bo heqê jinê bidê mafê jinê bidê. Xwedê ez geleka nas dikim mixabin ez bihar nakim kesî weke min li jinê re nivîsandibê. Ne gelek in. Ne gelek in. Ne gelek. Çima mamoste çima kam bi em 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 pê dikin çima? Zanê mesela niha xewnên şiyarî. Çîroka sê xort e. Sê xorta ji Girê Mîra, Girê Mîra ew ji gundê me ye, Girê Mîra gundê me ye yanî dorikan e tê de. Xewna wana ew e ku bigihîne Ewropa. Jiyana bi her sê xorta dawî bi jinekê tê dawî kirin. Bi dawî kirin. Jineka lehengeka kurd e bi dawî jiyana wa yanî ya teva bi wê ve tê girêdan. Wê ve tê girêdan. Tê girêdan. Bîr û baweriya min de gelek nivîskarên me hene ji dîroka kurdî dinivîsênin. Yanî kêm nivîskarê me hene ku ji hişê xwe dinivîsênin. Afirandin kêm e. Erê yanî zîvirin zîvirin ser memo zînê nivîsên. Difikirin siyabend û xecê dinivîsên. Difikirin difikirin. Lehenga di mejiyê xwe de naafirînin. Yanî nivîskar hene ne got nî tune ne mesela weke Mihemed Uzun weke wele. Ev gelek ji wana mesela hene. Tu bêtir kê diecibînî mamoste weke kî? Tu bêtir kê diecibînî wek nivîs? Wek nivîskar. Wek nivîs û fikir a. Xwedê ê me yanî nivîskarê herî ku kêfa min jê re hat Furat Cewherî. Furat Cewherî. Furat Cewherî belkî pirtûkî gelek tune bin. Û lê ê wî ê Mihemed Uzun ez gelek Tu bu yani te dikişînî bala te dikişînî. Bala min kişan min xwendin yani hala nivîskarê me zehf in mesela weka Medenî Ferho weka Helîm Yûsif. Helbestvan. Helbestvan wellahî ê me di warê helbestê de Mişkila helbestê, helbest ku ne ji ji hinavê te derkeve. Ez ez nabêjimê de helbesta. Yani divê bi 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 hest bi navê hest. Navê hest. Navê hest. Divê ji hinavê dema ku tu rajê pirtûkê yekî helbestvan nivîsiye. Dema ku tu pirtûkê divekê tu zanê ku ev ev hel helbest ji hinavî derketiye. Hinavî derketiye. Ev kesê helbestvan yek ji wana rehmetî Ehmed Huseynî. Hezar rehma Xwedê lê. Erê. Yani Ehmed ez bi Ehmed Huseynî re dimam dema ku min diraşt helbesta îna min nikarî boz bida bisekinim. Tim Heya bi dawî kirim. Bi dawî kirim. Hinek hene helbestin van hene tu nikarî got Helbestayî. Qe jî bandor te kirî mamoste Ehmed Husênî û ji xwe hûn heval bûn. Hinekî behsa vê pevajeyê. Xwedê sanê ji ber lojîkê wextê ku min behsayî kir hêsir. Ê mî ana tu tu biştexilê mamoste ez jî bigirîm. Na na zar. Ê. Ehmed Husênî me têkiliya me di Ewropa de pevra çêbû. Gelek program gelek têkilî di ser televîzyonê min re danûstandin. Jiyana Me pevre kutilk gelek cara kutilk kutilk rehma Xwedê lê bê. Kutilk û nîsk nîsk şorba nîska. Ême me hej Ehmed Huseynî dikir ji ber ku însanekî Ereb dibê besît bû. Dilnizm. Dilnizm bû. Tiştê ku digot ji dilî derdiket, ji navî derdikeve. Ne ne derew nedikirin, ne derewîn bû. Lewra jî xwedê got helbesteke wî dixwînî tu dixwazê got bi dawî bikê. Li wir bimîne. Bimîne heya bimîne. Ehmed Huseynî ne derwîn bû. Yani ne ne helbestê xwe çê dikirin. Erê. Ne ne disekinî. Mesela hina xana çê dikin wê gotinekê bêje û ser wê gotinê bêje wê ser wê qafiyê anî ser. Ne derewîn bû. Ê wek dî wekî dî. Mirovkî gelekî besît bû. Yani. Ew ew nefsa bilind pêr tune bû. Ne paye bilind bû, ne xwe ne dît ne. Xizmeta te dikir bi zaroka re zarok bû, bi bi jina re jin bû, bi zilama re zilam. Yanî û tim jî kê ew qa nexweşî lê rokê kesî tê neanî der nexweş e. Nexweş e. Rokê ne ne gola ez nexweş im nikarim rabim. Yanî min min hez kir Gelek çîrokê min yê pev re hebûn ê ku çîrokê ku em em piştî ku xilas dibû çîroka me em pev dikenîn. Yanî em erê em diketina tengayiyê de lê piştî vê tengayiyê ku em jê xilas dibûn em pev dikenîn. Erê erê. Yanî Mala bîranîn. Erê bîranînê em gelek rehma Xwedê lê bê. Hezar rehma Xwedê lê bê. Cihê cihê bihişt bê. Cihê xwe vala hişt. Bi Xwedê Ya jiyana derbas Jiyana derbas. Belkî tişku zanê belkî ev jî ev ev têkiliya îro min qeba min te de jî ya dawî bê ji min re jî. Ne hena. Ajê mestir ma çima ew ê çê çi. Mamoste mewlîdê kîja salî? Ez ê 46 ama. Maşallah emrê te yanî? Berî mehekê bûme şê heştê. Heştê maşallah maşallah. Yanî em bêjin hebî pê rizê tu yo. Yekê meha şeşa bû. Meha şeşa yekê meha şeşa. Yekê meha şeşa bû. Ême parçek jiyana me gelek me bi jehr û derd derbas kir. Wek wek kîja parçê mamoste? Di xortaniya me de, di zaroktiya me de tedî zaroktî ême bulqasî em ser welatparêziyê em nedisekinîn. Lê ême mixabîn yanî ne mixabîn çima mixabîn wela xweş bû. Berzanî nû dest bi şeraşa xwe dikir. Ji me re Berzanî mirovekî pêşmerge ku ew şaşka sor ji me re ya sor ji me re. Ku me da serê xwe em dibûna leheng. Ew şal û şapik ku me li xwe dikir me digot dinya seê milkê me ye. Yanî em bi difikirîn bi şal û şapikê bibin pêşmerge bêtir ku em Kurdistanekê azad Kurdistanê azad bikin. Yanî di bîr bawera me de me Kurdistan dema ku ez bûme pêşmerge Kurdistan azad dibe. Ev zaroktiya me de di şêst û siya û banî de derbas bû. Piştre em ketina warê vêca siyasetê de û partiya de. Em ketine nav yanî ez karim bêjim mixabîn. Em ketine nav gemara gemara dijberiyê de, parçekirinê de. Bûne deh partî û bûne 20 partî, bûne sê partî. Bela wela bûn. Bela wela bûn. Ew qa hêzên ma Got yek bana şiklek bû û hay hêzê me ji çik bana. Mamoste siyasetê te baş siyaset kiriye. Çi qeysî siyasetê bandora em bêjin bandor te kir. Em bêjin aliyê siyasetê erênî çi ne û ê neyênî çi ne di nerîna te de? Zanê siyaset. Weke mirovekî te siyaset kiriye. Zanê siyaset bi xwe berî her tiştî siyaset Di medresa de dibê fen el mumkin. Fen el mumkin. Mumkin. Ne rast e zanê. Çi ye siyaset? Siyaset siyaset wek Mikyafîlî gotî dêya mîrê xwe de. Navê mîr de. Siyaset kêm siyasî hene paqij. Ev yek. Yanî paqijkirina paqijiya mirovkî siyasî bihar nakin. Çawa yanî paqij? Yanî Derewa neke, xapê neke. Li dor te nefitilê. Li dora xwe nefitilê. Li xey yanî. Ev yek. Siyaset siyaset qirêj e. Lê çima qirêj e? Ji ber ku dema ku tu siyasetê dikî ê weke me kurd em bêjin ji ber ku em siyasetê dikin ji ber ku em dijî dijminê qirêj şer dikin. Ev dijminê me bi qirêj dihêlê ku em jî bi qirêjiyê derbas bikin. Lê dema ku tê got siyasetê dike di dewleteke demokrat de bê. Pêşketî de bê. Pêşketî bê. Dewlet qanûn bê. Yanî ew çika wêna pêşketî weke te gotî. Yani siyaset ne fen el mumkin e, fen el xidaa e. Fen el xidaa. Fenê xida, fenê fenê xapayê fenê yani wextê ku ne fenê xapa bî. Çima ez wek sekreterê partîkê tê mezenê. Cigerê me ez wîna du gotin di qeba me de me çi de cegerê min çû yek partîkê xwe dî Partîkê xwe dî çêkir. Karê me wilo ye li vir. Her di kesa her partîkê çêkir. Yaxê çima tê çê partîke dî çêkir. Were ez te mê kevne biçikê de em ê hevdu Kilo heta êvarî qirikê li hevdu zewa kin heta yek ji me êdî razî kê. Êdî razî kê wilo tune. Kes kesî razî nake. Ji ber ku yanî. Ew ew hişmendî ew seqafet li cem me nîne. Çîroka kurdî heye, çîroka kurdî heye gelekî balkêş e û gelek kurd ser nasekine. Ser dûvê rovî. Erê. Dûvê rovî dizanê. Erê. Got rovîkî ser çêm re derbas bû yekî got wela dûvî giha çêm avê negiha avê êdî got na kuro negihayî de wî got gihayî de. Ser dûvê rovî giha avê negiha avê hevdû kuştin. Hevdû kuştin. Hevdû hevdû xencer. Kurd jî wilo ne. Kurd jî wilo ne. Ya ji bo xatirê ji bo xatirê dûvê rovî dibêne partîk dibê di partî di partiya dî dibê naçe partiyê me hene. Şêst in şêst û çi sekin. Xwedê te bêle not û nih. Not û nih in ew. Mêx çêkir min em jî navê kir hizbekî navekî nima tê bîre. Navek lê kir min got bê sed Tamam bê sed tamam bê wilo xitim bibe. Esma Allah el Husna. Esma Esma Allah el Husna bû sed. Na Esma Allah el Husna sed in. Erê. Not û nih in. Na rastî? Na not û nih Allah. Not û nih Allah erê. Erê bê sed. Bû sed. Vêce ê ma. Plus one. Siyaset dema ku siyaset di xizmeta miletê te de bê, di xizmeta ji bo azadiya welatê xwe bê, bêyî ku tu bi cihê xwe bifikirî, tu bê welat bûme sekretero, ez bûme zan çi wela mekteb saz. Bê berjewendiyê kesayetî Berjewendiya xwe tenê bê. Ev hingî hingî. Çiqas kêm in li cem me? Kêm in mixabin yanî. Hebin jî, hebin jî windana. Mamoste çend zarokê te ne? Şeş. Sê keç û sê kur. Sê keç û sê kur. Eşê wa siyasetê nîne. Xwedê no no. No. No no. Ne çêtir e? Di Almanya de na di Almanya de hay ji siyasetê nîne na. Tu jiyana xwe razî yî mamoste? Li gorî ku maşallah temen dirêj bî înşallah. Ez? Tu çi qasî jiyana xwe razî yî? Ez bawer nakim însanek Di heyata xwe de weke min ku jiyana xwe xweş derbas kiribê. Min tiştek di dilê xwe de nehişt. Abeden. Ez xort bûm min dikir neke paso dest min nedikert lê 20 dewleta ez fitilî me. Bê pasport. Bê pasport. Bê pasport. Maşallah. Ez li Qamişlo serê bên bûm ez min goze çime Şingalê ez paya min çûme Şingalê. Min hudê Iraqê derbas kir meş Qamiş heta Te jiyana xwe razî ye. Xewnê te hîn mane mamoste, xewnê te çi ne? Hêviyê te çi ne? Xewn, hêvî, hêvî ya xewn nemane? Ez hêviya min ew e ku berî ku ez bimirim ez Kurdistaneke azad bibînim. İnşallah tê bibînî mamoste. Hema hema. Tê dibê çi tê bê me bibînin min nabînin. Ez nabînim. Ez ez. Tu dihesê. Erê ez bi xwe nabînim. Ji ber çi? Ji ber ku Mixabîn tim jikê min dixwest û min digot ev qaşewreşê ku me çêkirin 50 60 salî Mela Mistefayê nemir. Nemir erê wela. Di şerê ku kirî dijî Sedam Hisên got di bakur de şerê xwe kiribana ya herî giring û giran û pêwîst bû ku şerê me tev de di bakur de derbas bibana. Sûrî çi ye? Iraq çi ye? Heya ku Tirkiye ser xwe ye û serkeftî ye. Kurdistan çê nabe. Kurdistan çê nabe. Niha em bêjin Kurdistana misal iqlîm bêjin Kurdistana azad em dê Kurdistana azad. Bi xwedê îro Tirkiye bixwaze sînorê Babil sînorê Babil Xelîl bigirê timamê weke masiya ji fetisin. Ya herî girîng ew e. 13 wilayetê me ne. Anî belkî 23 wilayet in. 40 milyon Kurd tê de ye. Em karin pişta Tirkiye bişkênin. Wextê got Tirkiye em û Tirkiye ya levorin Ya levon ya ya pê bikin me bişkênin. Hikûmeta Sûrî kare çi me bike? Nikare tişkî bike. Weke dibêjin te dî latînî dibêt otomatîk. Erê. Xwedê bakur azad bibe otomatîk ev ê dî jî Hemû azad dibe erê. Ewra jî Serê mar ew e aslan. Serê mar ew e. Veca ez hêvî dikim berî ku ez bimirim ez vê plana hay aşîtî di navbera. Tirka û Apo de ez hêvî dikim ku ku bi serkeftin bi dawî bibe. Hingî ez belaka giran ji pêşiya me tê hilandin. Pêşiya Kurda. Tirk ti çi bêjî çi şewreşê ku hatine avakirin û bi dawî kirin hilweşandin Tirk tila Tirka tê de. Dema ku Tirk ji bela xwe ji me vekin û hew me bişkên Em xêr in. evê dî evê dî timam hesanî ne û hesa Hesanî ne. hesanî derbas dibin. Mamoste ev çend sal e te tu bijinî? Bijin. Hêdê ji ser bêjim ez 86 76 de zewcî me. Zewcî de. Bû çiqas? Keç ama te? Keç ama min e. Ma mamoste tu ji min dipirsî ez ma ez di riyadiyata ji xwe sifir matematîkê de Xwedê zed ne baş im. 76 50 sal. 50 sal çêbû. Erê Hozan kurê min î mezin. Hozan emrî na malê heftê hefte bû 49 sal. Keça ama te ye? Keça ama min e. Dut mama te. Erê keça ama min e ji Beyazê ye. Keça amêm Silêman e. Û ew jî ki jineka yanî jina. Min suretê dît wala gulekî bû. Jineka weka zilama ye ne ne. Erê. Te bi dilê xwe anî. Te çawa anî? Wala wala wê ez anî. Wê te anî. Wê hicab dikir? Xwedê ne me hicab dikir çênet bû wel keça me xwe jî meyzê. Erê. Na. Lê min behs kiribû carkê min gotibû ev ji beş min re bê. Ûlo. Bû nasîb. Çend roja daweta te kir mamoste? Heft roja ez ne li mal bûm. Got ne li mal bû daweta te kir bê got zanibê. Nizanibû ez esker bûm tedmir bûm. Ez esker bûm li Tedmur bûm daweta min çêkiribûn bavê min û birayê min wana amê min wana qerar dabû ku bênin û heft roja li dawetê xistin roja heşta ji nûka ilmên pê histin ez hatin hatim tirimbêlê ji wir ez anîm. Û tu ne poşmanî ser Na wala Na. Te jiyanek xweş derbas kir Xwedê bihêlê. Heşt şeş zarok dane min. Şeş zarok te me dirêj be. Nevî. Te me dirêj be. Erê qenca elmuhim Yani Got gotin kê jêr bêjî ana ser diriya televizyona me tu çi jêr bêjî mamoste ev qas zarok. Jina xwe re bêjim. Jina xwe re bêjim ez bê ez bê hej zarokê xwe neviyê xwe hebe û. Ê û hew. Hew. Û tiştekî dît nabêjî. Birde birde. Na na. Pêşketî tu tu berê şoî bû tu berê gotineke wilo xweş gotineke wilo nazik. Walla ez ez gotina nazik ez bêjim ez ez gelekî ne ez gelekî kêfxweş im ku ew jina min e. Ew jina te ye. Erê walla. Yanî Ez bawer nakim ez ê jê jî terênim. Temendirêj be mamoste tu jî û ew jî sax be. Yanî ez ez jî gelekî kêfxweş im îro wilo. Ez go ez kesekî yanî mirovekî kurd dibînim bi vê pêşketinê bi vî fikrê wilo pêşketî bi taybet ji aliyê jinê de bi rastî ez pir kêfxweş dibim ji ber ku hene hene. Xwedê Xwedê şepal. Bê jin jiyan nabe. Jiyan nabe. Xwedê bê jin jiyan nabe. Ana ji xwe re çik bike ku ez tenê li mal bim tenê bim. Tenê bim. Di dinyayê temam de jin nebe. Ev jin nebe. Ka çi ye jiyan? Yani çi? Jiyan jiyan çi be? Erê. Ew got pê pev neçê. Û xwarina te çê neke cilê te neşê. Hûn nerabin hûn hevdû newin. Erê. Çiqa xweş e. Jê xweştir tune. Jê xweştir tune. O zarokê bênê û talê li ber serê nerûnê kêfa ji zaroka. Rast e. Tu piştgirê wê bê tu se. Erê yani jin Jina pêşketî. Jina pêşketî ronayiyê didê jin yanî. Jina ku paşketî bê. Mamoste kengî jin pêşketî dibê? Zilam dihêlê pêşketî dibê ya ew çi ew ê? Xwedê rola zilêm gelek heye. Gelekî. Mala bavê xwe jî pêşketî bi ku werê zilam ne pêşketî bê çi? Ebeden. Yanî dema ku ez li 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 xwe dibêjim ne me malbata min tev. Erê. Hema çar xweyê min hene. Di jiyana min de nayê bîra min rokê yekî ji me xeberek gote wa. Timam xwendevan mesela xweha me ya mezin mamosta ye. Erê. Ya min dî muhendisa kahreba ye û mamostaya riyadiyan macistêr heyat. Yanî tu bêjê nebêjê ê me di malbata min de rojekê me gotinek negotiye xwe xwe. Me negotiye ebeden. Her bijî ji were wala. Em tim jî kê qedrê jinê digirin. Qedrê jinê digirin qedrê jinê. Lê can divê xalek divê taybet li vir heye. Erê. Cana got qedrê jinê bigirê gereke jin tê bigihîjê. Tê bigihîjê. Newek ji jina heye nizanê. Nizanê ev têkiliya hene. Ev qedr û qîmetê heye got dime te nekî mesî hesîb. Erê erê. Mesela wela ez bêjim be şepal wela ez qedrê te bigirim şepal ez ez weka îngilîziya gotî ladies first. Ladies first. Divê tu jî wê wateyê zanibê. Erê dizanibê got ino ez ez qedrê te digirim ji ber wa ez jîr im û zalim ez ez digihame wê wê Me jê me azad e rast e. Qedrê jî nezan. Ama jin vêca got vê tiştê hene bi hesêb kê kêmasî. Yan jî şaş birêve bê mişkilê. Wela zilam kî zilam kî weke dibêje xurde ye. Erê erê erê. Ne baş e. Ne baş e. Mamoste Ebbas Ebbas gelekî spas ji bo hatina te. Destê te sax bê, ser va gotinê te xweş, destê te sax bê, ser vê azadiya te, ser va gotinê te xweş derbarî jinê de, ser bi rastî jî em kêfxweş dibin gava ku em hineke wilo dibin tu dibê bi rastî yê weke te dibine mînak ji hezarê xurta re mamoste. Û tu her bimînî sax û temen dirêj bî înşallah û tu her bimînî Nivîskarekî wilo ku em romanê te bixwînin tiştê derbarê jinê te nivîsî. Nema gelekî spas. Kameraman jî dikim û êra Lorans Lorans û xortê dî jî spas dikim gelekî gelekî memnûn ji we. Spasiya te jî dikim. Gelekî spas. Biraziya delal. Gelekî spas. Gelekî gelekî îftîxarê dikim û bawer ke berî gobdayî bê Tenduristiya min ne gelekî çikî bû. Dinanê têşa hata gelek dinanê min têşa lê Şepal Seîd Yusuf min nikarî bo ismê te bêne. Gelekî spas, gelekî spas mamoste. Dest û hestê te sax bin, temen dirêj bê înşallah. Belê temaşevanê me yê hêja û delal, xeleka me ya îro ya bernameya li gel Şepal, li gel mamoste Ebas Ebas bi va gotinî wî xweş bi vê azadiya hişmendiya wî bi rastî bi dawî bû. Heta heftiya werê xelekeke nû, mijarine nû, mêvane nû her şad û bextewar bin. Bimînin di kêf û xweşiyê de bi xatirê we.